Duhî tîmek berî me çûbû wê dirê lê bûbû mexreb her çende gelek mihawle jî kiribûn û du kes jî birîndar kirin jî yanî gelekî çikî zanî heywanê ji tîvî salahiyet tu bigirî çikî ev e yanî yanî gelek gele yanî nadire tu biçû bibînî hema tu nabînî jî tu nav jîngehê de bes çinkî êş û azarê tu gelek bibûn em çên bijîn saykolojîya wî an jî nefsiyeta wî têk çûbû yanî ew mirovê li wê rê jî ew qerebalix ew asanê pêwî ve wekî mirovekî dîn lê hatibû. Yanî bi goreyî axiftina gotî du kes birîndar jî kiribûn. Bes xweşhalî ve kes pêdê zû em ê çûn li gel gelek birader li gel me bûn pêşmergê parastina jîngehê em şûn bigirîn û benç keyn û bîne vê dirê û elhemdulillah baxçe giyana we ji dergehê xwe me vekî dilvêrê bi xwedan keyn heta jiyana wî bi dûmayek dê. Doktor, xwedayê kepçekî xwendayê ew jî tiştekî can bû. Ah, dê feqîrî doktorî ji ber me vekir. Em bidim Doktor dît. Ez bi tişt Nicht bitte, nicht bitte. Her hindî dirêj, her her hindî dirêj.